Temaşevanên hêja divê navê erebî, gotina erebî ji ser navê Sûrî were rakirin. Ji ber ku Sûrî ne tenê welatê ereban e. Kî vê yekê dibêje? Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî ev yek got. Got, Sûrî, li Sûrî gelek pêkhateyên cuda hene, ji ber wê yekê jî navê erebî li ser Sûrî divê nemîne ji bo ku ew welat bibe welatê hemû xelkê Sûrî. Her wiha got, ev navê El Erebî ya jî Komara Erebî ya Sûrî ji dema Be'siyan de hatiye û divê êdî nemîne. Eger ew nav bimîne wê kesên ku li wî welatî dimînin pê nehesin ku ew xelkê wî welatî ne. Ev gotina Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî bû, got piştî 14 salên şerê navxweyî ne mumkîn e ku Sûriyê vegere weke berê û bi sîstemeke nenavendî were birêvebirin. Mezlûm Ebdî her wiha eşkere kir ku navê Komara Erebî ya Sûriyê ji dema Be'siyan de maye, ne li gora Sûriyê ye, divê ew nav nemîne ji bo ku hemû xelkê wî welatî pê bihesin ku ew welatê wan e. Divê hemû milet divê di destûra nû ya Sûriyê de jî mafê wan parastî bin.